پشتی بەڵاوبوونا نوچەیە جڤینا سەرۆک بارزانی و فەرماندارê Hesedê Mezlûm Ebdî gelek karvedan derketin. Nihamê dîmenekî bi hev re bibînin dîmenên Rojavayê Kurdistanê ne. Heta serê vê sibehê jî bi rastî xelk li bajarên cudayên Rojavayê Kurdistanê daketin cadeyan, govend û şahî û dîlan digerandin. Kêf xweş bûn bi vê civîna ku li pîrmam hate li darxistin weke divan dîmenên ku li ser ekranê Rûdawê niha hûn dibînin. Ev dîmenên derengiya şeva derbasbûyîneyê bajarê Qamişloyê xelk bi otomobîlan kerwanê otomobîlan in ku li cadeyên Qamişlo digeriyan bi bilindkirina ala Kurdistanê kêf xweşiya xwe bi vî awayî tanîn ziman. Ev çend salin ku Kurd bi giştî û Kurdê Rojavayê Kurdistanê jî nav de li benda gaveke bi vî awayî bûn. Ne tenê li cadeyan ev dîmenê ku em dibînin lê bi rastî jî di torên civakî de di hemû platformên torên civakî de do hemû yek wê nebû. Yanî hemû aliyên ku bîr û bawerê wan yan jî rêbaza wan cuda be hemû yek wêne belav kirbûn. Ew jî wêneya civîna Serok Barzanî li gel fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî û hemûyan jî hêviya xwe xwestin ku ev destpêkek be ji bo destkeftên gelekî mezin ji bo Kurdan li Rojavayê Kurdistan û di çarçoveya vê Sûriya ku nû tê avakirin ev hikûmeta ku nû li Şamê heye. Ev civîne gelek hêvî li cem xelkê çêkiriye ji texûçînên xwe yên cuda çi aliyê siyasetmedara be yan jî rewşenbîr yan jî xelkên asayî hemû jî bihêvîne bi omîdin ku ev civîn destpêka xêrê be ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê û tevaya Kurdan ne tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Bi vî awayî xelk daketin û aheng û govend û dîlan li cadeyan gerandin kêfxweşiya xwe bi vî awayî anîn ziman. Ev dîmenê ku niha hûn dibînin derengiya şeva derbasbûyên bajarê Qamişloyê ne ku heta berê vê sibehê jî dîmenên kêf û şahiyê li tevaya Rojavayê Kurdistanê hebûne û xelk li cadeyan bûne û ranezane. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê karvedana vê yekê gelekî berfirehtir bû. Bi taybetî eger em bala xwe bidin çend peyamên ku ji aliyê siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê hatine belavkirin. Siyasetmedara Kurd Leyla Zana wêneya civîna Serok Barzanî û fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî belav kir û got ku spas ji we re pîroz û mayînde be. Bi hev re jiyana gelan pîvana me ye we hêviya gelên Rojhilata navîn mezin kir. Wekî din jî siyasetmedarê Kurd Osman Baydemîr wî jî li ser tora civakiya Xê got ku pîroz be ev daxwaza bi milyonan Kurdistaniyan bûye mala we hezar carî ava be. Hêviya me jî ew e ku ev daîmî be û deriyê xêrê veke. Parlamenterê Kurd Ömer Öcalan jî got ku Kurd milletê herî demokratiyê vê coğrafiyê ne û hevkarî û yekîtiya wan wê Sûdê bigihîne vê coğrafiyê. Ne tenê Kurd lê hevserokê Mesedê Mahmûd Mislit wî jî ji aliyê xwe ve li ser rûpela xwe li tora civakiya Facebookê wî jî heman wêne belav kiribû. Mahmûd Mislit wê wêneya ku belav kiribû ew yek jî gotibû ku ew hêviya serkeftinên zêdetir ji bo danheva navmala Kurdî yê birayê Kurd dixwazin got ku diyalog derfete ne ew e ku dagêrana aliyekî bo aliyekî din be ew hêviya serkeftirê bo hemûyan û bo birayê xwe yê Kurd jî dixwaze. Wate ev civîna ku li pîrmam bi rêve çû navbera Serok Barzanî û fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî ne tenê dilê Kurdan xweş kir lê ew kesên ku dostê Kurdan in çi ji pêkhateyên û neteweyên ku li navçeyê bin çi jî li ser asta cîhanê be bûye cihê dilxweşiyê.